Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Weke hûn zanin ve her du roja wê meha Ramadanê bi ser me dibe, em bi hêvînê Xweda Eze ve Cel me û we bigihînin vê meha xêrê, vê meha rehmetê inşaallah teala. Ka minan bi halê selefê me di vê meha han de çawa bû berî meha rojiyê bê. Behî berî meha rojiyê bê di dawiya Şe'banê di gelê misilmana roja 29 Şe'banê de derdiketin qadiyê wî bajarî jî bi xwe dibirin piştî li mêja Muxrib wextê giro çû ave dinerîn heyv xuyayî ya nexuyayî. Gava ge heyv didîtin adîn rojê rojî digirtin digo mana wê ji Remezanê yî û gava ge heyv nedîtin rojî nedigirtin. Lê di vir de pirsek tê gele gelî misilmana cana hinek jê pirsê dikin dibe çê dibe ge em heyvê bibînin deriya dorbînê de, deriya teleskopê de, deriya teyarê de, deriya muntadê de hinek jê cana diwê hinek jê dirin ser çiya li heyvê dinerin. Çê dibe hinek jê ser bînayê mezin bilind ji xwe li heyvê binerin. Gava ge heyvê bibînin ev rûya han ev dîtina han muteberê di şer'iyê şer'iyê diya ne muteberê muteberê gelî misilmanan. Lê çimku ev dîtina han jî dîtina çav e. Yani çi bi mintadê bi, çi bi teleskopê bi, çi bi dorbînê bi, madam te heyv dî mana wê lazim adîn û rojê em rojî bigirin. Pirsa di gelî misilmana gelek jê û xasen di bajarê Tirka di gelekî îhtîmada wa ser rojnemayê ser rojnemayê yani berî Remezanê bi mehkê bi du meha canê jê bi salkê zanin bi kîja rojê Remezan e. Ma gelo ev rüya han ev rojname han muteber ya ne muteber na ne muteber gelî misilmana. Çimku mezahib her çar mezahiba icma her çar mezahiba de ev اعتماد ser rojnameyê de ne muteber. Lazim di riya dîtina heyvê de be. Çimku pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibe dibe sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi. Pirsa di gelî misilmana roja şekkê. Ma gelo çê dibe di roja şekê de em rojî bigirin ihtiyatan hinek jê be ez dixwazim ji bo roja rojî rojî li min nere ez ê ihtiyatan ji xwe bigirim roja şekê çê nabe em rojî bigirin gelî misilmanan. Ammar bin Yasir sahabiyê pêxember û hevalê pêxember re razîbûna Xwedê li ser bi dibe pêxemberê Xwedê gotî aleyhi salatu weselam men same el-yewm ellezî yuşekku fîhî feqed asa Ebil Qasim. Ê wê roja şekê rojî bigire bê emriya pêxemberê Xwedê dike sallallahu aleyhi weselem. Roja şekê çî gelî misilmanan. Roja şekê roja sihî Şe'banê ye. Em nizanin gelo ev roja han roja sihî Şe'banê ye ya roja yekê ji Remezanê ye. Bi hinek jê dibe em ji xwe rojî bigirin ihtiyatan ma belkî deket ji Remezanê de we çênabe te ihtiyatan rojî bigire. Ge te heyv dît tê rojî bigire. Te heyv nedît tu rojî nagire. Û gava gil me bû ewr jî lazim em Şe'banê bikin sîh û roja û bi dû sihî de em nih bikin Remezan. Peyê gi vê rojê rojî bigire bê emriya pêxemberê Xwedê dike sallallahu aleyhi ve sellem. Ka binerin ulemayê misilmana dibêjin dibê çi gelî misilmana. Dibê ê roja şekê ji xwe rojî bigire. Dê ka zê walla ez ez yê yani ez nizanim rojiyê ya ne rojiyê bes ez ê ji xwe bigirim ihtiyatan. Û derket ge ew ro rojiyê. Ma gelo ev rojê qebûl dibe ya qebûl nabe? Ev rojê qebûl nabe gelê misilman weke ulema dibêjin. Çima? Yani wî ev rojiya han girt ne ser esaskî şer'î. فلازم em binerin gava wek hedîsa pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem cî bînin sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi fe in gumme aleykum فأكملوا عدة شعبان 30 يا فأكملوا العدة 30 يعني gava gودي دنيا عور به ونكارن دنيا نصايب عور به هيفي نابينن لازم هون شعبان بكن سيه وبدوه ده روجا يكيج رمضانية ام بهفين خدا عز وجل رمضان بين بسر مد وبين بسر ود بين بين بسر مسلمان تمامي وخدا عز وجل قوته بدم موا قام بحقه في مهي رابن والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.